Dembaş bînerên Paytext Media. Wekî zanîn li sertaserî cîhanê gelek cûrên diravî hene ku tê de çendîn kes û çendîn kompanya bazirganiyê bi diravan dikin. Li Herêma Kurdistanê jî bi şêweyekî giştî û em bêjîm taybetî jî li parêzgeha Duhokê cûrekê diravê bi navê Bitcoin e ku ew dirave beriya çend saleka ye li parêzgeha Duhokê bi awayekî gelek berçav, gelek bi rêjeka zor xelkî mameleyên xwe bi rêka çend kesan û çend kompaniyan ku li dezgehên ragihandinê û bi rêka em bêjîn kenalê Rûdaw li bernameyên xwe yên aborî û bi rêka çendîn rojnamanivûs û youtuberên navdarên Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê bi taybetî bangeşeya evî diravî kir. Lê piştî ku ev çendîn sal e vê mameleya bazirganî bi diravê Bitcoin dikin, diyar e li duhê dengvedanek dirust bûye ta niha zêdetir ji 12 kesan yan em bêjin heta 14 kesan jî Skala bi awayekî fermî li wan kompanî, wan em bêjîn wan kesan kiriye ew ên pareyên xelkî bi rêjeyeka gelekê zor biriye û em bêjîn niha de ew xelk dete diyarkirin ku piştî ew parên xwe gihandîne dest wan kesên ku bazirganî bi vî mameleyê kiriye. Diyar e ku niha de gazî dikin dibêjin Ku em negihiştine parê xwe û parê me hemî ji nav çûye. Zorbeya ew xelkê li parêzgeha Duhokê em bêjin ji bilî di nava senterê parêzgeha Duhokê de xelkên qeza Akrê û em bêjin Berdereş û Şêxan û Amêdiyê û Zaxo ne jî yanî hemî em bêjin qeza û nahiyê Duhokê welatî çûne li parêzgeha Duhokê bi xwe em nava senterî de em bêjin rêkeftin û Bazirganiya wî diravî digel wan kesan kiriye ev ên vê cûre mameleyê dikin. Me gel çend welatiyan axift ku ev em bêjin em mameleya bazirganî vî diravî kiriye. Da diyarkirin ku piştî ku kenalê Rûdawê li bernameyên xwe yên aborî da û em bêjin çendîn kesatiyên navdarên sosyal medyayê bangeşeya em bêjin saxlemî û saxlemiya û Mifa faydeyê evî diravî kirî. Wana jî got bû me êdî bariyeka temam mukim çêbû ku me dixwest em pitir qazanc bikin. Lewra jî yanî me dî ku kenal û alî û kesayetiyên berniyasên Kurdistanê em bêjin reklam bo vî cûre diravî kiriye. Wan jî bawerî pê da lê em bêjin ta niha zê yanî bi Milyon dolaran welatiyan zerer kiriye. Yek ji welatiyan ku bi tenê da diyarkirin ku wî bi tenê 54 defterên dolarî dayne ew kesê ku wan mameleyên bazirganî bi diravê Bitcoin ketin. Niha da got ez negehiştîme parê xwe, parê min çi nehatiye dest min. Zêdetir ji 12 kesan li bingehê Dasinyayê polîsên Parêzgeha Duhokê skala li ser evê kompanî yan jî em bêjîn xwedanên evê diravî li parêzgeha Duhokê tomar kiriye. Eger em ji rûyê yasayê ve behs bikin li dîv madeyê 456 ê yasayê hête diyarkirin ku ew kesên mameleyên vî diravî dikin piştî ku ew kesên reklam jî bo kirî ji her ji kenala her ji kesatiyan jî dê dekirin hemî dê tûşî em bêjîn Sizadanê bin lêpêçînekê bin ji layê dezgehên êmnahiyê û ku ew kesane em bêjîn li dîf ew mada yasayî 456 ê ku xapandin an ku bazirganiya sexte teşqele bi welatiyan kiriye dê hemî lêpêçîn gel hête kirin û dê tûşî siza bin.